Selam aleyküm Abano ez Murad. Ez jî Meryem. Ez jî Mirza. Em ê îro derheqê meha Adarê de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Hevdê Adarê du milyaket têne xwarê qêrîn dikin li ewrê biharê. Adar e mas mala kevaniya kubar e. Adar e mehek sar e, ne zivistan e ne bihar e. Adar bû heyşt qulingan hêla deşt. Adar e gelek xedar e. Adar e meşk li dar e. Adar e sibe sar e êvarê kûçe xwe dide ber siya dîwar e. Adar e şev roj xedar e. Adar e agir xweştir e ji savarê. Sibat ro vir ro adar ma 22 ro. Adar e dev li dar e gazî dike bihar e. Adar e dev li dar e kevanî bi kar û bar e. Adar bi dûman e Nîsan bi baran e gulan mala cotkar bû ava. Adar e serê darê xweştir e ji binê darê. Adar û Newroz e wek hev bûn şev û roj e. Adar e dew li dar e koviya kevaniyê xwar e. Adar e belkî ha guliyê darê nema dane êvarê. Adar ne bihar e xox ne dar e keç ne war e. Adar e weke jina bî geh dikene geh digirî. Erê ev vano gotinê me li vir xelas bû heta vîdeo ku dinê emanetê Xweda be. Be.